her hebûn û zindî di rastiya wate û nirxên xwe da jiyana xwe didomîne. Ji lewra di cîhtayê ku mirov di demek wiha da hîn baştir rastiya hişmendiya nijadperest, zayendperest û tecawuzkar pênase bike. Ji serdema xwezayiya mirovahiyê heta îro çanda jina Xwedawend rûxmê hemû êrişan jî ji bo destkeftiyên ku maye şerê xwe parastin û jiyana azad didomîne. Hişmendiya mijokdar ya baviksalar bi rêbazên xwe yê şer û şîddetê di dîrokê da bi rûreşiya xwe tênasîn. Kapitalizm her cure şer û di nav da jî şerê taybet bi rêva dibe. Bi temamî îktidara xwe li ser kolekirina jin û civakê bi dest xistiye. Di dîrokê da pêxirtengiya ku herî mezin cîhan pêra rûbirû maye çanda tecawuzê ye. Felaketa herî xedar ya ku tevahî mirovahî pê hatiye fetisandin jî dîsa çanda tecawuzê ye. Bihêst û ajoyan ve cara yekem destirêjî li ser jin hatiye kirin. Tecawuz hişmendiyekî bi pergalî hatiye birêxistin kirin û bi destê mêrd di tevahiya saziyên devletê da weke amûrekê bi destxistina desthilatdariyê tê bikaranîn. Hişmendiya desthilatdar û qirker tam di dema ku serkeftina xwe ji tevahî dunyayê re pîroz dikir da şervanên YPJ ev serkeftina wan ya dîrokî serberjêr kir. YPJ di serdema şoreşa Rojava da bi derketina xwe ji bo hemû gelê heremê pêvajiyekê dîrokî û siyasî da jiyan kirin. YPJ mîlada nû û mîzginiya jiyana azad ya tevahî jinan e. YPJ bû nasnameya hemû jinên cîhanê û di serpêhatî jiyan û tekoşîna her jinekî da her ku diçe mezintir dibe.
هلبرینم از زاینم دیرو که دو خدا دحوینم عزیزک بزک آزادیه شنو به ولدینم هلبرینم از زاینم دیرو که دو خدا دحوینم عزیزک بزک آزادیه شنو به ولدینم هلبرینم از زاینم دیرو که دو خدا دحوینم عزیزک بزک آزادیه شنو به ولدینم هلبرینم از زاینم دیرو که دو خدا دحوینم عزیزک بزک آزادیه شنو به ولدینم از درکبم از بگرم از ببجم از بکنم